Bismillah, elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr be. Dîsa bi bernama sernamê em li pêşberî we ne. Deka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan, dîvana xwe di bin asîmanê dilê we deynin, bi dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Belê mêvanê me dîsa Kekê Feqî Sîraç û bi xêrê hatine, ser çava hatine. Nava xêrê da be, Xuda ji we razî be inşallah. Mamoste Eyüp Hanqaya û bi xêrê hatine, ser çava hatine. Xwedê ji we razî be, sirava Xwedê ser hazir û nazir û godar be inşallah. Xwedê ji we razî be. Sêdam dixwazin bername berê jî em li ser şexsiyetên tasewufê axivî bûn. Îro em dixwazin vêya bidomînin. Bi rastî weke behrekî ye û kesê gotî tê de yani ne ne ehlê goteyî tê de mezin bûbûn tê de pêş çû bijî tasewuf kûr e. Wek tê bernamek behs kir we got zêde em xwe newêrin tê nox bikin em tirsin me yani dixwe xwe de wek got tabîr cî de be bifetsêne yan jî meriv tê winda bibe lewra kesê tê dibê ez ne şaş bim Cüneydê Baxdadî ye ne şaş bim dibê kesê ne ehlê tesewufê bila kitêbê me nexwênin ya ew ya jî yek mutesewifik din e. Îca elhamdulillah em xwe mutesewif bi vî şeklî em dibînin em ji tesewufê hez dikin. Lewra wek we kerem kir tesewuf terbiya nefsê ye û dawetçî û Müslüman û bê terbiya nefsê mero nikare pêş dihere. Hem dinya hem axiretê ji ber wêna terbiya nefsê, paqijkirina qelb vana ji her Müslümanê re hewce ne. Ji ber wêna em di vê mijarê de em dixwazin em tişna ji xwe re ders naderxin, em fêm bikin û em temaşevanê xwe jî par bikin. Îro em peyvka pîr em dixwazin dest pê bikin. Berê me digot pîrê tesewufê Cüneydê Bexdadî yan jî pîrê tesewufa Kurdî Bav Tahirê Hemedanî bi şeklî me behs kiribû. Kerem bikin pîr dibên di lîteratura tesewufê dibên yanî ew kesê ku rêzan e, rênas e, ew ê ku yan jî rêk vekiriye yanî di rêkî tesewufê vekiriye yan jî di mana şêx û murşîd jî derbas bi kerem bikin em dest pê bikin. Niha ewliyayê Xwedê melûm em nikarin wan bijmêrin. Belê. Te dît bê 124 hezar pêxember, 313 resûl û qat qatî milyon ewliyayê Xwedê hatine û çûne û dewam dikin. Belê. Em niha evê bernama me li şehrê Azîm li Diyarbekirê pêşkêş dikin. Şehrê Azîm Diyarbekir esna şehrê tabiîna ye. Ji ber ku terbiya xwe, îlmê xwe, îslama xwe sahaba girtiye. Bîne seb nabên 540 heb sahabe li va medfûn in. Ewana talîm û terbiye dabî xelqê anê. Û elhamdulillah hetanî nêzî 70 sal berê jî hêna tesîra wan ser wî şehrî jî hebûn. Malum camîkî me heye ew jî maneweta wê mezin e hinkî dibên Harem-i Şerîf ê pênca wekî Ulu Camiyê. Dibê carek dostek Xuda wisa tefekur dike feqet nayne ziman dibê heyra dibê Ulu Camî bê welî nabin. Divê ê kêleka wî go bira ku tilweliya digerî niha divê sefê tenê de heft hebe ne. Yani dostê Xuda Ji ber ku hesabê me wan pir hev nagire. Em ji wan nas wan zêde nas nakin. Sed vê Lûlî Camiyê merivekî wisa wazek xweş da Xwedê qabiliyetekî xweş zimanekî xweş dabûnê kê divê gava ku wazayê qediya dostek Xwedê jê pirsek kir got Xoceyê delal ev îlmê te li ber îlmê Xweda tu dibê kêmanê zêde çiqas divê were bi qasê damleke dibê û qînî jê diçe divê heqê xwe helal bike ez parîkî pêş da çûm yanî ketime xefletê yanî cana eger ku terbiya nefsê û ruh tune be. Zanîna zêde nigê meriv jî çerixîne her wekî ku ew xoceyê me divê esna de wê waza xweş da kete xefletê yanî ez jî tiştek im way hezar însan guhdariya min dikin û filan û bêvan. Yanî tesewuf eqasa hesas ji min jî dibe yanî gere meriv ji xwe ji hal û ehwalê xwe parek dernexe hemû tişt lîllah ji bûna Xuda bike. Sêde di wir de ez gotina we bi hingiv dibirim heqê xwe helal kin. Yanî tê me got di ev di erkanê tesewufê de yan mesela di şexsiyetê tesewufê de bê ilim çênabe. İlim di vir de hewceyîkek mezin e. Belê çiqas ku ilim lazim be jî û hebe jî di wir de got nefs ne terbiyekirî be, qelb ne paqijkirî be, ew ilim dibi ku meriv bişemitêne. Ya belê belê ji xwe loma ji wê min xwest dest pê kim. Na mesela Xuda Subhane ve Teala qismekî qûlê xwe firsetekê mezin, wesfê mezin dane wan. Tu mêze dikî bi hezara ê ku navê wan şêx û wesaîrê filan hatine û çûne feqet qismekî jî mora xwe li tesewufê xistine. Xuda Subhane ve Teala were qabiliyetekî daye wan. Tedî dê wek çixirek vekiriye, derîkî vekiriye. Û daîm gava ku tu dê re meriv dikeve hundir, ew zat tê bîra meriv, îşte van dibin pîr. Van dibin pîr. Mesela tesewufa ew kê birayê me yê Elewiyê Xwedê nas da Pîr Sultan Ebdal heye mesela hêna jî li dû wî diçin. Demek li dû wî kesê ku cî wî tije bike nehatiye yanî ew pîrîtî ew ew fors ji wî re maye yanî. Belê. Mesela em bêjin pîrê terîqê tu mêze dikî heqeten van qismekî ku em di nav sîlsîla ew kê de xetmê de jî tên xwendinê ewana heqîqeten xizmetê meztir kirine ji alema însaniyet û îslamiyetê re. û wisa wesfekî xweş dane wan ku ji wan dibên pîr. Yanî pîr normal de em bêjin ku 47 şêx hatibû çûbûn di nava wan de yek du ya dibin pîr ya nabin pîr yanî. Malûm gotina pêşiya ye dibêj bi heta arşê ala dest ser dest ra ye. Yanî ew dereca manewî qismekê jî em nava lê deynin hinkî me dereceyê bê nav hene ku zêdeyê qeweta me ye em nava li wan derece deynin. Malum ji bo meriv dereceyê li tiştek deyne gere meriv Meriv dîtibe, meriv jê bîna be. Ya jî bipîve newsa. Ji ber wî yanî hinkî dostê Xuda hene malum dibê Xizir ala nebîna ve aleyhî selatu ve selam rojkî di nimiya cumeyê de mêze dike merivekî wisa xişmal dibe xaw wî tê donije jê re dibê misilman xwe miqate be dibê nimêja destmîna te çû tê anê nimêjê bê kirin carkî do zor dê dibê pir pêşdaneşe ez ê bêjim Xizir a ez ê bêjim Xizir e Divê yanî tayê rûyê te ê cilê ser te ê bi pertîn van misilmanan te ji te hebe dibê pir pêza me çi dibê Xizir aleyhisselam sa vecin qe dibê Allah Allah evan dostê xwe da dibê lîsta wan destê min de em ê dikim navê viya tê de tune dibê ya Rebel alemîn ez şaş bûm vanê ku ji te hez dikin hezkiroxê te navê hemiya bi min re û navê viya min nedî dibê qismekî jê jî hene ez ji wan hez dikim. Ev qismekî ku Xwedê ji wan hez dike, ev ê rutbêka zêde serê me û bavê me ye ku em rutbekî bidine wan wana jî tabî însanê daha mezin meztir. Yani însanê wisa saxlem hene di nava vê heyatê de ku elhamdulillah kevir bi ser me de nabarin. Çunkî em mêze dikin gerçekten zulm û sıkıntiyê mezin tên serê însaniyetê feqet Xweda subhanahu ve teala dîsa muhafize dike. Demek ev dostê xwe da vîya wê destê xwe dine ser heyatê. Ji van sıkıntiyê ku tên û diçin jî meriv bi hev re ji ber ku îmtîhan dibe. Yanî cana însanekî xirabîkî dike tu mêze dikî pir zêdetir însan ana di nava wan nava da yek jê qirxler ê derbas bin. Qirxler dibê daîm ededê wan 40 in di dinyayê de. 40 in. Gava ku yek wefat bike Xweda Subhane ve Teala yekê layiqê wê mertebê dibîne wî digin nava xwe. Ev ya bi şeklê menaqib ez ê zikir bikim heqê xwe helal bikim. Divê rojkî yek girtin nava xwe û mêze kirin wezîfa wan derket jêr gotin aha vî darî bigire di hundirê vê sîtirê de bigerîne wezîfa te ev e. Tiştek ne sadece bigerîne. Wana ku çin ev ya jî hêna ecemî evî qirxlerê mübarek Xwedê rutbekî daye kê feqet hêna wezîfê fam nake gav mize dike. Sa diheb gemî wayê şer dikin û gemiya misilmana hema ku yanî bat nabe û ev ya jî daîmîş nabe hema wî darî digire û riq li ser nav li ser gemiya gawra dixe. Çawa gemiya gawra dixe gemiya gawra bat dibe. Hew bîne hevalê wî hatin ya dibe mal neke te çi kir ya te çi kir ya kêşta go gemiya gawir xe tewsa kir. Wa misilmana ji dil û can bi tekbîrat û bi selat û tev diçûne cîhadê vana tev ba şehîd ji xwe biçena cenetê te neyşt herine cenetê yahu. Yanî tiştê wisa xerîb jî tesewufê de çêdibin yanî mexlûbbûna misilmana jî meriv nikare wisa bibêje wele tehe lê vana xwe mexlûbûn îş hat serê wan. Di xalîbiyeta misilmana de jî mexlûbiyeta misilman de jî xêr û bereket heye. Evane tebî ev mîna me ku em bêjin dûz misilman pir jê fam nakin feqet dostê xwe de van tişta daha çêtir zanin yanî. Seyda we li wir de behsa tê gemiyê keştiyê kir. Bi rastî Îro ev dem hebkî wilo zîvrî ye. Yanî wexta dibên tesewuf, dibên şêx yanî xeletî herhalde tê de ye û ne wilo ne em xweşik dibînin. Ê dûrî cîhadê, dûrî mücadeleyê, dûrî tekoşîna îslamî, kesê yekî ku hema bi heyata xwe daye û serê xwe ber di ber xwe û çi bi kê tê Îşê wî jê tune şêx û welî û tesewuf alim dîroka wî ne ev e. Yanî wexta merov. Temûzê da wedî dostekî xwe da di nava wan nexweş birîndar da çawa wek şêr digeriyan. Mixabit got camê ze ji xwe xema wî ne digot di nava wan birîndar da çawa digere. Gotin şêxekî ji Axriyê bûye yanî wisa hezkiroxê wî şaş man ya va seyda got di kura çû Sembolê di kura çû nava van dostê xwe di kura vê qemerê wî qefalt yanî dostê xwe da wezîfeyê mezin dikin aya me ji wan tune yanî em ji xwe cehaleta xwe wisa şeklekî min zewî dibê temam înzîwa feqet ji wî re înzîwa ew di înzîwayê de feqet tesîra wî ser dinyayê ye mesela Sa naveroka vê mesela tesewufê de tiştekî xerîb min hîs kir. Niha îro em bêjin Xweda Subhane ve Teala qadirê ala kulî şey e. Feqet tu mêze dikî çar heb melaîkeyê îzam wezîfeyê mezin dane wan. Mesela her wekî Cebraîl û Îsraîl û Îsrafîl û Ezraîl ala nebîna aleyhî selatû vesselam. Ya piştî ku van wezîfeyê awa mezin dane van meleketa çima awa wezîfeyê daha meztir nede însana. Xweda Subhane ve Teala mesela pêxemberî wek rutbekî pêxemberiyê daye însan newsa pêxember ser siha ew kan meleketa re ne mesela. Ji ber wî piştî ku Heta dema de dibê Resulullah aleyhissalatu vesselam mertebayî merteba qutbiyetê bîye ku wisa bîya wayî meqsed îrşad dane însaniyetê. Feqet ev terefê manewî hêna jî dewam dike her wekî van melaîkeyê kîram aynen bûya wayî însanê kîram jî di navê hetê de hene û wezîfa xwe ji dil û can dikin bi xîret in û Tabî ji ber ku merhela wan aqilê meriv nagire, aqil di cîkî de disekine. Yanî ji xwe însan eger ku her tişt bêje aqilê min aqilê min nîvê rê de dimîne yanî nîvê rê de dimîne. Meriv ji viya ji hewasê xemse ku em dibêjin têkilê me û dinyayê bi hev re çêdikin çav her tiştî nabîne, guh her tiştî nabîste, bîna her tiştî meriv hîs nake. Yanî di va de meriv zane çawa ku evan Hewasê xemse kafî nayên ji heyatê re. Aqilê meriv ew jî perçekî ji meriv e ji fehma her tiştî re kafî nayê. Yanî gere meriv serê ewil viya qebûl bike. Aqilê xwe jî li goranî çerçeva heyatê îstîmal bike. Lê belê her tişt aqilê min aqilê min îmanê bîl xeyb aqil ji hev dernaxe. Yanî zêdeyê qewetê ye ema Elhamdulillah me îman bi Xweda haniye û bi heyata ebedî haniye û cennet û cehennemê haniye û em dibên înşallah nikîzî em ê ser îmanê tezkera xwe bigirin her ne ew ê heyatekî wisa ne siqintîkî ne karkî ne eziyetkî keyf û mehabet û û çike hezkiroxê me jî hene em wan me behsa navê wan dikin keyfa me tê wê gavê em ê bi wan re sohbet û mehabet bikin û heyatekî ebedî pêşa me ye. İnşallah. Bernamekî de bi sêda Mela Elî Ezdarî re. Me kişandibû li ser tesewufê. Îca li ser vê vê mijarê go go holê go mero ne tê de be ciyê mero pê nizanibe wexta ji mero tê behs kirin hinek jê go ev kesê go bi tenê aqilê xwe ji xwe dikin rêzan û rehber tê de disekine dibê tune ye. Îca hebekî hêrs bû go nebê tune ye bê ez nizanim. Belê. Bê ez nizanim. Ê go zanin zanin. Îca vê mijarê jî îro tê li vê demê de. Bi rastî dîroka paş wexta mero dinere kesê wek Mewlana Xalidê Şehrezorî û xelîfê wî heta Cezayîrî gotî di mücadela İslamî de ew wî û xelîfê xwe yani mücadele kirine tekoşîn kirine ku Ömer Muxtar tê wek çawa li qarşî hemberî dijî İtalyana Şêx Şamil Çeçenistanê dîsa di hemberî Rûsa Şêx Saîdê Pehlewî. Şêx Saîdê Pehlewî dîsa li Kurdistana Tirkî. Birtba Mîr Alaytiyê mücadele kiriye bi gavur. Evana nîşanin gotî Şêx û alimê menî bi xîret û gotî bi ilm û cesaret ji xwe re piştendine û di manewiyatê pêş çûne di tu holî de paş nemane bêtir pêş in. Van wesfê wan vet şêrin naxwazin van dostê xwe da bêne hezkirin. Loma wan nîvçe dine nîşandan. Feqet çiqa wan veşêrin jî Xuda Subhane ve Teala îmkan dide me re û vî awayî me ji alema însaniyetê de jî rehet tîne ziman. Sedem kêf bikin em gotinê bidin kekê Feqî Sîrac ka bila ji me re qesîdekê bixwîne. Em ê bidin înşallah kerem bikin. Em cardî ji bo Seyda Mela Fethullah gelek spas dikin ji bo ku van bernameyê wiha xweş çêdikin. Ji ber ku mijara me tesewuf e, em dixwazin qesîdekî ji tesewufê bixwînin. Şêx Alaeddîn Qudise Sirruhu ev qesîda ha li ser Şêx Ehmedê Xeznewî çêkiriye, em ji wer teqdîm bikin înşallah. Ez şêxeyem, ne ez qutbeyem, ne ez xewteyem, ne ez murşeyem. Welakin ez yetîmê hezret û qutbeyê li xezname Welakin ez yetîmê hezret qutbeyê li xezname ay. Ne ez Îsa ya ne ez Mûsa ya Ne ez Xidro ne İlyaseyem Welakin ez şivanê hezret û şahê li xeznamê Welakin ez şivanê hezretê Xewseyê li xeznamê Ne ez rewdeyem, ne ez kabeyem, ne ez esweyed, ne ez meqdes. Welakin ez li ber rewda Resulillahi pirmame Welakin ez. Ez li ber rewdaya û Resûlillahî pir mame. Ne ez şûreyem, ne ez gurzeyem, ne ez rimhum, ne mertaleyem. Welakin ez yeqîn darê li destê Xewsê xizname Welakin ez yeqîn darê Li destê şahê xizname yay Ne ez baxeyem ne bîstaneyem Ne ez guleyem ne reyhaneyem Welakin ez cenanê heye Hazretê Xewsê li xizname ولكن ez cenanê heye Hazretê Şahê li xizname Ne ez rojeyem ne ez heyveyem ne ez necmayem ne misbaheyem ولكن ez kuley biheye Hazretê Şahê li xizname ولكن ez kuley biheye Hazretê Qutbeyê li xizname Ne ez hakeyem ne ez sultayam ne ez mîreyem ne wezîreyem ولكن ez gulamê heye Hazretû Şahê li xizname ولكن ez gulamê heye Hazretê Şahê li xizname Rehma Xuda li ser godara bî inşallah. Baş malî ava Xwedê ji we razî be. Sêda misade ve em her navberekê. Tamam kurban. Temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa li pêşberî we bin.